هێز و سازiyên fermî heta çê radeyê bicihkirina nivîsên destûrî û yasayî ku mafên zimanî û çandî hemû pêkhateyên Sûriyayê diparêzin. Kanûna ji wan sêzde bû Serokkomarê demkî derketiye ser zimanê Kurdî di herêmên Kurdî de axiviye û gotiye. Ew kanûnaya em çawa lê dinarin, em nerin wek inisiyatîfekî erêmî baş e li ser tê avakirin. Lê niha tespîta mafan wê ne tenê bi van mersûman yan kanûnên evê demkiyê ku derkevin. Em lê dinarin ku eger misogeribkirina mafekî me hebe wê diriya destûrê re be. û hetanî got em cih bigirin di komîteyên nîvsandina destûrê de gerek dike got nûnerê me têkevin hundirê berleman de. Yani pêvajoyekî têkoşînê ya pir dirêj û giran li pêşiya me taybet li pêşiya kesên hiqûqnasên Kurd ê ku niha erkekî gelekî giran dikevin ser milê wan gerek dike ku helwestên ku derxînin ji yê heyî bêtir xurt wate û bi bandor bin gerek dike ku yani çawa ez terbêjim bînim ziman gerek dike ku em niha dest bi ewan bikin bi komxebatan bikin bi danasîna zimanê Kurdî di hundirê yasaya dewletê de bikin di hundirê destûrê de bikin ev qasetiş di pêşiya min e em jî niha hêdî em xwe jî re hazir dikin.